Belê niha ez di navbera Erxenî û Qereçdaxê de yanî di navbera Çiyayê Zilkêf û Çiyayê Qereçdaxê de li cîkî xweş im û li vê derê girek heye. Min ji hin kesa pirsîne ka ku girê reş e lê ez nizanim navê wê tam çi ye. Ez eger hin gundiyan bibînim ez ê ji wan pirs bikim bê navê vê herêmê çi ye û navê vî girî çi ye. Girekî xweş e, hêşîn e û gelek dar û devî lê hene. Yanî îsal hemû demsal heqê demsaliya xwe dan. Bihar mîna biharê bû, zivistan mîna zivistanê bû, çile mîna çile bû. Xweş e yanî. Na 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 na. Ha. Merheba ji te re. Qewet be. Çawa yî tu baş î? Tu sax bî rehma Xwedê li dê û bavê we. Xwedê hema wisa dinya xweş bû. Erê ez belgesela çêdikim. Erê her tiştê min heye. Hûn çawa ne baş in? Spas mala te ava. Wala ji Amedê têm. Merheba ji te. Tişt nabe. Tişt nabe. Çawa hidayet baş î? Wala em wisa ema dîmena dikişînin belgesela ji televizyonê de derdikevin. Kurdî ye û kurmancî ye û Pezê we ye? Xwedê zêde ke Xwedê bereketa xwe têxê. Navê vî girî çi ye? Rara em diwê çiya, diwê kura çûçik, kura mezin, yek wê liya mezin e. Kura mezin û kura çûçik. Ha. Ê ev sankî ji wê meztir e? Baya ba yüksek yüksekliğiya vê heye, ew hinkî genişliğiya. Ha, ev piçek bilind e, ew ê na jî fire ye. Ew fere ye. Loma. Ew ê da tu ji vir da tê va werê, tu ji wê da werî ji we ye. Erê erê. Wek zozan ez bawerim. Berê digot ziyareta ma qelayî. Elî bardaxê te zêde hew tune ew. Nasıl yek te demlik tije kirî? Tijek tijek. Peki vedixwe ba hadi ji we re. Ware filan wekî din. Payîzê dewir dikin hundir, hundir ew jî em şivên digri genellikle sadece alî wî manga bi doş falan gibisinden. Erê. Doşandinê jî hûn dikin. Merheba, qewet be ji we re. Merhaba, sağ ol, Xwedê ji te razî. Xêr hatî be. Cardin qewet be ji we re. Sağ ol. Sağ bin, spas. Çawa ne baş? Baş, sağ ol, merhaba. Merhaba, merhaba. Baş, Baş. kerem ke. Çaxê firavînê ye. Kerem ke, tu rûnê ez ê li vir. Ez ê pişta xwe bime dîwar. Wela tê li ciyê xwe rûnî. Ez ê pişta xwe bime dîwar. Noşîcan be ji we re. Sağ ol. Ê wêdetir e. Romî ber bi Diyarbekirê. Erê ber bi Diyarbekirê ve rûniya. Ev gund tev ser Erxeniyê ve ne? Na, wer boşiyê de. Lu valayî. Ê pekî li vir ez bim ya li petrolê geriyane li Va petrol e. Lê geriyane ne derneketiye ya na? Dê yaşê me wa 27 wa kirin nay bira me yani mezinê me dirêj çend sal ber hat car rê çêkirin a riya derbasî çiyê dibe ya. Erê. Büyük ihtimal ew cawir. Peki çima dibêjin ziyaret ji vir û ji wir re? Tiştek yanî tirbek lê heye an darê wê Wedê qîmet tirbe avra mezel pir e. Erê. Jewra mezel tiştune de divê ziyaret de belkî ne ziyaret dijem nizaniye. Ê mezinê berê ra divê ziyaret em ji wer divê ziyaret. Avra jî mezel hene. Carna însanê berê ji bûna hin tişta biparêzin jî gotine ziyaret. Yanî mesela em bibêjin darê wê xweş in li xweşiya wan çûne ji bo kes nebire. Ya da tepe olara xwe Ya jî weke gir weke girekî em bibêjin wek te got. Xaniyên we gundê we di cîkî sav xweş de ye. Yanî tam di binê quntera vî girî de ye. Ê girê we xweş e, şînayî ye, darê wê pir in. Kes nabire ne wisa va dara ji bûna şewatê fîlan. Yani ê ê qurumuş biyan Erê guhişt jê dike, dibin. he, pê çay falan ew Erê, dike. erê, wekî din- Yalnız yeşillik olarak budama usulü pekem dike wekî Erê. kökten jê nake. Ne wisa. Mesela bana geçen gün hani me budama wê kir. Belê. Başka hem jê nake. Erê, erê, ne wala baş e. Ja ev romoq Yani hûn bi şev tê de dimînin ya na ji bûna ku baran berf tiştek bibe hûn xwe bistrînin. Baran işte şilî hebise malzemeyê xwe em falan dikê wexta şilî em mura ra radizê. Erê. Jiyan. Wekî din. Hava xweş bisem derve radizê. Wawa enerjiya rojê jî daniye ser. Yani elektrîka we tiştê we tev li vir e. Şarjê me telefonê me etrîkê me na. Çaya we xwarina we her tiştê we li vir e. Wala xweş e. Saeta we xweş. Yani bêhna meriv li vir dertê heqeten. Yani meriv birçî jî dibe. Yani berê em derkem saetekê me mewsa li cîk em rûniştin me simîtek xwar. Em têr jî bûn em hatin li vir li cem Elî wan. Wisa sifre danîn Xwedê me yani me wan zêdetir xwar. Doğru pirsa te mey ser xwe diger bir de me yo rûnişt û enerjî ja xeybet miş hem ew hem jî ev oksîjena paqijî xweş hewaya paqij li ciyê bilind meriv birçî jî dikin. Saeta we xweş. Wela ez kêfxweş bûm kekê Farûq, hevalê Xelîl. Bi mala we ava ez kêfxweş bûm. Ez xwe baş binêrin. Xatirê we sax be. Sax kêfxweş bûm. Her hebin. Belê em ê rêwîtiya xwe bi motor bidomînin. Belê gavek berê li vir keleka vê dara xweş bi Elî û Henîfî û Hozan re çay vexwaribû û hin xwarin taştê xwaribû. Îca niha çûne pezê xwe û dewarê xwe birine. Şûna wan vala maye hey ku hê tifika wan li wir e belkî agirê wan jî hê germ be. Em ê jî bi wan hejikê ku wan berhev kirine çayekê qehweyekê çêkin vexwin û piştre rêwîtiya xwe berdewam bikin. Rojeke xweş derbas dibe. Bi gelek kesa re me sohbet kir. Hem navê van eqaran, van deveran û gundên derdorê em hîn bûn. Hem jî me bi van ciwanên ku li ber xwe bi dewara re me sohbet kir. Em ê qehweta xwe vexwin û piştre jî rêwîtiya xwe berdewam bikin. Pemkinîkeke delal bira bira ji vir derkeve hekena wê wê di vir de bimre. Tamam. Belê dareke xweş e û hêj muhtemelen agirê wan germ e kes binêrim eger ku eh hêj germ e em dikarin li vir ji xwe re qehweyekê vexwin. Agirê me hê tirafa me germ e lê bes tûpekî me piçûçik heye em li ser tûp çê bikin. Em destê xwe nedine hejikê wan. Bi rastî min digot ez belkî bi hejikê wan çê bikim ama em dest nedine hejikê wan û em ji xwe re li virê ewsa pala xwe bidime vê darê û em qehweyekê çêkin ji xwe re. Piştre jî qehwe gelek rojê em tişna da. Belê em hinekî westiyan lê xweş bû. Hem rêwîtiyeke xweş bû, hem rojeke xweş bû û hem jî sohbetnî xweş me bi ciwanan re kirin. Niha em ê li virê bêhna xwe nekî berdin qehweyekê vexwin û piştre jî em ê rêwîtiya xwe berdewam bikin. Bernameya Motora Wan bişopînin li ser ekranên Nûçe TV. Her hefte roja şemiyê saet li çara wê li pêşberî we be û her hefte motorê me berê me bide kî derê em ê biçine wir û li ser rêwîtiya xwe li ser rêya xwe em rastî çi werin em ê bi we re parve bikin. Hêvîdar im bernameyên xweş derkevin. Bernameyên xweş mîna xaka Kurdistanê xweş derkevin û hûn jî ji wan hez bikin. Em ê jî hewl bidin ku tiştekî xweş û tiştekî baş derkeve. Me fîltre qehweyek çêkir li vî cihê xweş di vê roja biharê de. Yanî li kêleka kuçik lê me ser tûp çêkir. Wela tama wê saf xweş e. Yanî çawa xwarin di nava xwezayê de xweş e, vexwarina qehweyê jî xweş e. Dengê tivîlka, dengê tîtiya, dengê çivîka û dengê gelek çûkên din, heywanên din tê û li derdora me jî ji xwe pez û dewar hene diçêrin. Meriv dema derdikeve nava xwezayê meriv hemû kul û derdên xwe yê nava bajêr ji bîr dike. Serê meriv rehet dibe. Meriv ji wan nîqaşên çêker yên li ser medya dîjîtal dûr dikeve. Meriv ji siyasetê dûr dikeve. Meriv ji gengeşiya dûr dikeve. Piçek be jî meriv serê xwe guhdar dike, mejiyê xwe guhdar dike, lê dilê xwe guhdar dike û ez yanî kesên ku zêde tengijîne û tengav bûne û êdî nizanin xelasî di çi de ye, ez dikarim xwezayê tewsiyeyî wan bikim, derkevine nava xwezayê hema tenê du saet be jî sê saet be jî bi tena serê xwe bimînin, hûn ê bibînin ku eslinde dinya ne li derdora we tenê digere. Bo vê yanî mirov dem dem di nava xwezayê de bi xwe re rû bi rû bimîne sav xweş e. Ez jî heta ji destê min were ez hewl didim ku di nava xwezayê de bi xwe re rû bi rû werim û dengê dilê xwe, dengê mejiyê xwe guhdar bikim. Dengê herî rast ew ji me re vedibêje. Di wan kêliyên ku mirov bi tenê dimîne. Ez niha êdî ez ê bêdeng bimînim. Hem ez ez ê li dengê derdora xwe guhdar bikim, hem jî hûn dikarin di mîkrofona min de va dengê ku ez guhdar dikim bibihîzin bê çiqas dengekî xweş e. Cezayirê. Em hatin dawiya beşeke din a motorewan. Em li ciyê xweş geriyan û me ev nîşanî we dan. Ez naxwazim dirêj bikim û serê we biêşînim. Em ê rêwîtiya xwe bidomînin û şahidiya xwe ya çîrokên ser rê jî bidomînin. Li ser heman rêyê em ê bimeşin, wê motorê me serî ji me bigire û ber bi cînî din ve biçe. Li ser riya me em rastî kî hatin, em ê çîroka wan bi we re parve bikin. Heya beşeke din, hay ji xwe hebin bi xatirê we niha.